Ev camêra diyar Kurd e. Van rojan bûye dengê Rojavayê Kurdistanê. Mîkrofona Rûdawê di destê wî de ye û nahêle kongresmenên Amerîkî bi rehetî di ber wî re derbas bibin. Rojeva wan çi be jî diyar her meselê tîne ser Rojavayê Kurdistanê û binpêkirinên çekdaran. Binêrin ez vê jî we re bêjim temaşevanên hêja bawer bikin bi milyonan pereyan dolar yanî bidî lobiyekê jî nikarin weke diyar Kurd e rola xwe bilîse. Diyar Kurd e û Namo Abdullah rêveberê ofîsa me li New Yorkê dengê Kurdan, dengê Rojavayê Kurdistanê binpêkirinên ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbûn gihandine cihê herî bilind û bi bandor li dinyayê. Gihandina Neteweyên Yekbûyî, Encûmena Asayişa Navdewletî, diyar Kurd e ji Koşka Spî dernetket. Ji Kongresê dernetket. Yanî hesab bikin ji xwe re. Nijadperestên Sûrî binêrin. Nijadperestên Sûrî ji ber vî karê camêrane yê diyar Kurd e li dijî wî dest bi kampanyayekê kirine bi taybetî li ser sosyal medya. Diyar destê te sabe. Tu zanî ez diçim ku derê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê behsa te dikin. Behsa vê fedekariya te dikin. Dibêjin baş e ku diyar heye dengê me gihande Koşka Spî, gihande Kongresa Amerîka. Tu karekî mezin dikî bi rastî. Tu hêjayî yanî tu gelek karekî hêja dikî. Kî ne yên ku êrişî te dikin diyar? Belê dilbixîn zor spas yanî tu dizanî ew karê me dikin ew karê rojnamevanî yanî em karê xwe dikeyn û erka xwe çê biçê dikeyn yanî ew rewşê ye me ser rewşê pirsa kiriye û pirsê me jî pirsê rojnamevanî ne بەڵام tu dizanî yanî li tora komelatiyê X yanî xelkێk yekcar zor ku piştevaniya hikûmeta demkêya Sûriya dike yanî ew ji dî me posta dikin و posta ser min dikin ser pirsê min dikin ser ew tiştan dikin bel yanî bila ew bi xwe her posta bikin em karê xwe her dikeyn em pirsê xwe her bikeyn em karê rojnamevaniyê xwe her bikeyn yanî karê me profeşnal em çi car sard nabîn em çi cara kem terxem nabîn û karê xwe bi başî dikeyn û we pirs ew pirs ku hene em digeyne her derekî ku em bikarîn pirsa bikeyn yanî ew çend sal em Washingtonê karê xwe wisa kiriye û em jî berdewam dibîn. Niha qerebelixe li derdora te diyar tu li ku derê yî? Deng dibîsî, dengê qerebelixiyekê dibîsî. Belê ez niha li Koçka Spî me yanî jûra rojnamevaniyê press konferansê ye. Tê çaverê kirin piştî demjimêr û nîv Caroline Leavitt bêt vêrê û konferansa rojnamevanî rojane hebît. Ew dê bizanîn bersiva pirsa me çi didat yanî ser Rojavaya Kurdistanê, ser Rojhilatê Kurdistanê, ser xwepêşandanên Êranê û ew bûyer ku tişê dibin. Niha Donald Trump Serokê Amerîka Civînekî wî heye digel tîma asayîşê niştimanî xwe û zanyarî hewalgirî didene wî. Yanî Donald Trump çend rojê berê gotiye raportî zor çîne def wî û berê xwe dikatî ka rewş li Îranê Rojavaya Rojhilatê Kurdistanê çawa ye. Em hatîn vêre ku pirs ser wê bikin bizanîn peresendinên nû çi ne û nerîna Koşka Spî ser wên bûyerê li Rojavaya Kurdistanê û li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê û Sûriya çi ne em ê pirsa ser wan bikin. Binê diyar ez vê ji te re bêjim, rast e ew nijadperestên ereb êrişî te dikin li ser platformên sosyal medya. Lê tu zanî ku gelek kes hene li ser sosyal medya piştgiriya te dikin, te weke sembolekê dibînin. Tu dizanî tu bûye trend, bawer bike tu bûye trend nava Kurdê Rojavayê Kurdistanê de. Ew şerefek mezin e bo min. Yanî ez pir li dil xweş im û em karê xwe berdewam bikeyn û karê profesyonelê xwe berdewam dikeyn û ez spasiya her kesekî dikem, her kurdekî dikem, ji her parçeyekî Kurdistanê bît ku piştevaniya karê me dikat, em berdewam dîn ser karê xwe. Tu her hebî, gelekî spas, her serkeftî bî. Tu dengê her kurdekî bi rastî li Amerîka, rêveberê ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd. Zor spas Diyar.